دەمباش دلۆڤان حەسەنم ji dezgehê badînan mîdyadê girîngtirîn nûçeyan pêşkêş kin. Di heyvekê de sê haletên jin kuştin û xwekuştina gencan lê dihokê rûy dayne. Di ragihandinekê de dezgehê hewalgiriya Tirkiya ji navbirina mezin berpirsekê PKK ragihand. Rojanê Iraq bêbihayê zêdetirî 508 milyon $dolara neftê difirûşît. Lê senterê qeza Semêlê kesekê temen 37 salî bi navê Haiya bi gulleyeka tüfengê dumahî bê jiyana xwîna ku bavê 5 zarokan bû. Heta belavkirina vî hewalî egerên xwekuştina wî gencî nehatîne zanîn. Tenê divê heyvê de ev bi sêm haletê xwekuştina gencan lê sinorê parêzgeha dihokê dihête tomarkirin. Jilekê din ve Wîlegundê Nezrawayê ser bê qeza berdereş ve. Jineka temen 45 salî ku dayika 5 zarokan bû bi destên hevjînê xwe hate kuştin. Li gorî zanîyariyên polîsan belavkirîn. Kuştina wê jinê ji gerê arîşeyên xêzanî bûye. Her wisa ve sêm jine divê heyvê de lê sinorê parêzgeha dihokê dihête kuştin. Li gorî hewalekê dezgehê hewalgiriya Tirkiya mît ku ji lay Ajansa Anadolu ve hatiye belavkirin. Lê bîstoyekî vê heyvê firokên bêfirokevanên Tirkiya di hêrişên xwe de bo serkempa Mexmûr ya penaberên Bakurê Kurdistanê. Fermandeyekê paya bilindê Parta Kirêkarên Kurdistanê PKK kuştiye. Li gorî zanîyariyên dezgehê hewalgiriya Tirkî, di hêrişên esmanîya roja bîstoyekî vê heyvê de firokên Tirkiya şiyayîna Muhammed Erdogan ku bi Ehmed Robar dihêtin Yasîn, berpirsê rêxistinên PKK lê Mexmûr, Kerkûk û Mosul bikuşin. Serarayî wê ragihandina dezgehê mîtê, hêşta Parta Karkeran çi ronkirin û zanîyarî derbarê wê hêrişê belav nekirîne. Ev pêlên tozbarînê ku digel destpêka werzê buharê ser hildayîna û dihête pêşbînîkirin bi dirêjiya werzê havînê berdewam bin. Ne bi tenê ziyanên mezin digihînî te saxlemiya xelkê û siroştî, belku metirsiye li ser sengerên hêzên pêşmerge û Supayê Iraqî. Ji ber ku ban camdana hêriş û kiryarên xwe yên tîrorî, çekdarên Daeş mifa ji seqayê tozbarînê werdikirin. Lê sinorê qeza Xormato, bi mifa wergirtin jê pêla tozbarînê çekdarên Daeş hêriş kiriye ser hêzeka Supayê Iraqî. Herçend çi ziyaneka giyanî di nav rêzên Supayê Iraqî da nebûn. Belê fermandên serbaziyên Iraqî do pat dikin ku pêtiviya hemû hêzên pêşmerge û Supayê Iraqî di rojên tozbarînê da gelekî şiyar û agehdar bin. Çünkü Daeş wê rewşa seqay bêdelî ve dizanît bo encamdana kiryarên çekdarî. Muhammed Sa'don nînerê Iraqê de rêxirawa ÜPEK da ragihand. ÜPEK razîbûn nîşanda li ser zêdekirina astê hinardina nefta Iraqê. Li gorî wê razîbûnê biryarê di heyva Xizeyranê da Iraq rojane 4 milyon û 500 hezar bermîlên neftê hinardeyê bazarên cîhanî biket. Eger bihayê neftê bi vî awayî bimînît. Ku bihayê ek bermîl bê $113 e. Dihatê Iraqê rojane jê firotina neftê digihîte 508 milyon û 500 hezar $. Bi wê çendê dihatê heyvanê dêbîta 15 milyar û 255 milyon dinar. Evet demekê de zêdebarî bilindbûna bihayê neftê lê seranserê cîhanê. Hêşta hikûmeta Herêma Kurdistanê bê wergirtina kujmê 200 milyar dînaran ji hikûmeta navendî neşêt heyvanê mûçeyê fermanberan lê demê durist dabeş biket. Wezareta Bazirganiya Iraqê ragihand her jê dehî meha Nîsanê û Tanûke zêdetirî milyon tanên genmê cotiyaran lê İsraîlîwan hatîne wergirtin. Bu her taneka genmî 750 hezar dinar hatîne diyarkirin. Eger astê berhemê xwemalî bo ev sala bigihîte milyonek û 500 hezar tanan. Hêşta bo pirkirina pêtiviyên navxwe Iraq dê 3 milyon tanên genmî hawir deket. Li gorî amarên Wezareta Bazirganî, parê pêtivî bo kirêna genmê cotiyaran û hawirdekirina genmê biyanî hatiye terxankirin. Zêdebarî bilindbûna bihayê dexlodanî dê bazarên cîhanê da. Iraq dê jê qonak û metirsiyên bersê derbas bî. Spas ku yên bîner bûn.